Li herêma Amûdê Mala Êzîdiyan dest bi perwerdeya olî û çandê ji bo zarokan kirin. Li gundê Qizleçoxê yê Êzîdiyan niha nêzîkî 35 zarok perwerdeyê dibînin. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê pirtûkên olî çap kirin û Mala Êzîdiya li ser asta Cezîrê 25 mamosteyê perwerdeya ola Êzîdî hazir kirine. Dilîşan Cafo ku keçeke Êzîdî Efrînî ye. Neçar bûye ji Efrînê derket piştî derbasbûna artêşa Tirkiyeyê û niha şagirta Zanîngeha Rojava ye ya beşa wêjeya Kurdî. Rastî wek hûn dizanin astengî yanî di her cihekî de astengî mirov dikişîne lê na pêşwaziya wan li gorî perwerdeyê baş bû. Em mala geriyan ji bo zarokên xwe bişînin der na roja yekemîn hejmarek pir baş hat. Li gorî 35 45 xwendekar yanî hatin em gelekî kêfxweş bûn bi hatina wan û me dest pê kir. Beriya 2011 perwerdeya ola Îslamî û Mesîhî di betriyalên sîstema xwendinê de ya rejîma Sûriyeyê tenê hebû. Xwendekarên Êzîdî wê demê dihatin neçarkirin ezmûna materyala perwerdeya olî ya Îslamî bibînin û perwerdeya bi ola Êzîdî qedexe bû. Piştî 2011 Rêveberiya Xweser zagonên parastina azadiya olî saz kirine. Nexasim got, piştî trajediya Şengalê û êrîşa komên Îslamî yên radîkal û Daişê ser gundewarên Êzîdiyan bi taybetî li ser herêma Serêkaniya Rojava û wêrankirina 22 gundên Êzîdiyan li herêma Efrînê piştî derbasbûna artêşa Tirkiyeyê û hevalbendê wê ji komên Îslam yê radîkal. Lê di destpêkê de perwerde tune bû, tenê di mala de bû. Em di hundirê mala de hin kes perwerde didîtin lê hin na. Wek kalê di me, ê ku şêxê di me, pîrê di me qewlê dizanîbûn, tiştên ku girêdayî êzdiyatî zanîbûn ji zarokê xwe re digotin, ji hevalê xwe re, ji mirovê xwe re. Lê ema hin kes jî hene nikarîbûn ji ber ku derfet zehmet bû, astengî dikişandin. Gelek zor li ser gelê êzdî hebû bi taybet li ser şêxê di me, ew kalê di me. Ji ber ku ew kesê ku zane, ew dizanin zane ne, ew dixwazin kesê ku zane girêdayî ol wî tune bikin. Ji ber wê yekê hin hene dizanîbûn nikarîbûn ji zarokê xwe re bêjin û hin hene yanî giştin derfetê ku mirin û ew melumetê pê re ew qewlê dizanin jî ew jî pê re çûn. Li ser asta Cezîrê niha li sê saziyên Mala Êzîdiyan perwerdeya ol û çanda Êzîdîtiyê tê dayîn, li Hesekê, Amûdê û Tirbespiyê. Ev gav li aliyê civaka Êzîdiyan li Rojava bi coşeke pir mezin tê pêşwazîkirin. Zana Omer, Dengê Amerîka, Herêma Amûdê.